Peyman em dibên serkeftinekî dîrokî bî ji bo Sûriyê yanê piştî 14 sal şer em bibên ev peyman di wextekî pir hesas de hat. Ji bo wê jî wê rê pîşê pir siyaseta bigire pir ecîndetên derva ê ku dixwazin her tim yanê pevçûnê di nav gelê Sûriyê de bidê çêkirin yanê hiqd û kîn û em bibên ne çareserî di hundir Sûriyê de werê çêkirin. Me her tim jî em dibêjin gelê Sûriyê wê bi xwe çareseriya xwe bike. Gerek gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyê xwe li hev rûnin em bibên li ser masê yanê pirsgirêka xwe çareser bikin, li hev bikin, îrade hemû pêkhata werê barçev yanê erê bibe di destûra Sûriyê de lê mixabin ev çê nebî. Lê ama ev îtîfaqiya ku hatiye çêkirin em di navberî Hêza Sûriya Demokratîk û Sulta Şamê ve vê dawiyê û her wiha bendek ji wê jî ji bo taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û ji bo giştî Helebê ku xwe bi xwe bi xwe bi rêva bibe alî îdarî û alî parastin û alî xizmet ev peymanekî ev xal pir girîng bû. Bi rastî yanê ev wê bêlê hîn zêdetir ev peyman yanê berfe înfîtehekî çêbike di hundir Sûriyê de. Em dibên taxekî biçûk lê ama di berxwedaniyê xwe de pir mezin bû.